Ez danî me koordinatора xizmetê me navenda Herêmiya Santawna Kaliforniyayê di civîna xwe IPP'yê da Sofya ciwaneke ku bêyî axaftin danûstandinê dike û malbata wê li ser tevlûbûnê civatê tiştin balkêş keşif kirin. Ji ber ku piştgiriyeka din ji bo Sofya lazim e. Vinî koordinatora wê yên xizmetê pêşniyar kir ku ev xizmetê alîkariya takakesî bikar bînin. Da ku Sofya hêsantir tevlê nav civaka xwe bibe. Ka em bibînin çawa diçe. teoriyeke balkêş Pierre. Baş e pisporno em dê hefteya pêş vê bizanin. Lêberî ku em biçin deb rojeva me de meseleyeke din heye. Ji bilî civînê re ku pêk yê kulûba pirtûkan pisporên efsûnê îsal gelek jî rêwîtî plan kirine. Bu kurtasî hevalo her roja yekşemê piştî nîvro çalakî yekme heye. Îcar heke hûn bixwazin beşdarî van geryanê balkêş bibin, li vir belavokek heye ku hemû rojan û mesrefan nîşan dide. Ez li malê me Nancy gelek spas ji bo ku te Sofyanî malê. Spasî hewce nake. Ev çi ye? Macirayên pisporan. Her roja yekşemê. Her yekşemê çi diqewime? Kulûba pisporan efsûne her yekşemê derdikevin derve. Çalakiyeke pir xweş xuya dike. Ew bi $1000 e. Weyla. Li min bibore mîja, keça min eperekî pir zêde ye. Bi tu awayê em nikarin mesrefa wê bidin. Hey xema nexwe xuşke. Em dikarin şewqeyan bistînin û li malê bikevin nav macerayan. Erî, ez Carlota San Francisco. Ez bawerim. Ez ê roja duşemê gazîbînî bikim, belkî alî me bike. Slavê Sabel, tu çawayî? Bibore ez tehaciz dikim. Li ser kulûba pirtûkan an Sofyayê piskirêka me heye. Çalakiyê wan zêde ne û em nikarin heqê wan bidin. Ji xwe ez du karan bi hev radikim. Tamam, mesrefan pişîne, ka ez dikarim çi bikim? Spas dikim her wa. Çalakî yekşemê ne. Roma jî rojên yekşemê alîkariya Nancy lazim e. Ez bilêrim ka ez dikarim çi bikim û em dikarin roja pêşê me hev bibînin. Tamam, spas vînî. Mizgînî malbatê ez bi danî re li navenda herêmî axivîm û vê anî bîra min ku em bernameyê xwe baştir dikin û bernameyek me heye bi navê tevlbûna civatê û xizmetên kampê ji bo astengdaran gelek çalakiyên civakî fînanse dike û ev klûb tam li vê tê. Belê, lewma jî me tevlebûna civakê ji nav serenavê tevlebûna civakê û xizmetên kampê derxistiye. Piştre têkeliyên malbatê hene. Hey Sofya, ew ciyaza nû ye pêksiya te çawa ye? Jê hez dikim. Vênî. Of, taliyê min ê baş girt. Em berdewam bikin. Saetên xebata Nancy em dikarin zêde bikin ku rojên yekşemê jî bixebite. Ez ji Nancy hez dikim. Erê, ev jî îşte hez dike. Ji ber vê jî heke tu bixwazî em dikarin vê bikin. Erê, ji kerema xwe. Baş e Isabel, eger tu û Sofyayê li ser maşertên nû li hev kiribe, tenê îmzaya he ji bo me lazim e. Tu ji bo maceraya me amadeyî? Tamam keyfa xwe bike. O tiştekî din heye. Tada. Heger ez nikaribim keyfa xuşka xwe xweş bikim, her tişt bêfeyde ye. Ez ji te hez dikim. Ez jî ji te hez dikim. Na herin wê meselê çareser bikin. Xizmetkar ev yekiriye. Îro malbata Ramosov binî bi hev re xebitên ku IPPya Sofyayê nû bikin da ku hewcedariyan cur bi cur çareser bibin. Jiyan dugihere û gava dugihere jî xwe bigihîne koordinatörê xwe yê xîzmetê da ku ji bo te çareseriyan guncav peyda bike. IPPya wê belgeyeke zindiyê ji bo ku armencan jiyana wê nîşan bide dibe ku her gav bête guhertin. Ji bîr neke. Tima tê plankirina ji bo plana te kes navendî dixebite û kesê di navendê da jî tu yî.